Yanî ew jî ne haqas pir xweş dibêjin ez stranbêj im. Lê min di jiyana xwe de kêm caran mirovê wisa nefsbiçûk yanî ne pozbilind, şermoke yanî min kêm caran dîtine û û ez şaş heyr bûm û çimkî kekê Paşayê Efo yanî kêm caran dereqa wî de hatiye yanî bername çêbûye mixabin lê îro em ê vê şaşiyê rast bikin û di fonda radyo me ya stranan de ya me ya Kurdistanê de ez gelek caran rastî stran stranbêjekê bi navê Paşayê Efo hatime lê ez li didim ser xwe lê rast dibêjim min ne nedikarî bifikira ku ev mêvanê bernameyê ya îro bû. Yanî min zanibû Paşayê Efo ye û Paşayê Efo stranbêjekî yanî kê wî nas nas nedikir. Çîroka afirandinê muzîka kilaman û stranbêjek nenas Nivîskarê gelek stranên hezkirî Birêz Paşayê Efo yanî gelek bala min kişand û gelek kes difikirin ku stranên wî folklorî yanî bîstine û bîstine lê xwedanê van stranan bi xwe nizanibûne kî ne lê bizanibin wekî ev xwedanê van kilama xwe xwe kekê Paşa Paşayê Efo bûye û mixabin kêm kes vê yekê dizanin. Û bi rastî ez gelek dilşa me ku derfet çêbû îro kek Paşa mêvanê vîdyo beşedariya teze ye û em nêzîka nasiya xwe bidin jiyan û hizra kekê Paşa ye Efo. Di bernameyê derve em ê çend klamên kek Paşa pêşkêşî ve bikin. Kek Paşa tu bi xêr hatî li bernameyê me gelek cenabê te razî me ji bo beşdarbûna di bernameyê ya teze de mala te ava û berî destpêkê ez dixwazim sala Te ya nû wî pîroz bikim. Saxî, silametî, emrê dirêj cenabê te re dixwazim. Spas Bêla xanim. Ez jî we pîroz dikim sala teze bira sala qenciyê be, dilê rehet be, eşqê û şayiyê be, bira serkeftinê be, bira ew sala derbasbûyî here Mêr milyaketê her newa xwe şabin lê sala îsalin bira ya qencî be. Sala par hevekî çetin bû, hevekî dijwar bû. Me ew rewşenbîrê baş e, xas e, nazik, maqûl me inda kirin. Yekî nona Yûra Nebî, yekî nona Kinyazê Îbrahîm e wana û gelek gelek sa. Nadir, Nadir, Nadir Nadirov. Rehme rehê wan be. Yekî baş e. Sawrasî. Û ew sala derbasbû jî sala dinê jî ew nexweşiya pandemî kete nava cemata me. Bira Yaroslavê jî gelek gelek emrê Xwedê ciyanî bira rema Xwedê abe. Em guman in wekî sala nû 2022 da wê sala şayê be, eşqê be, ev êşa nexweşî jî nava cematê re be wekî cemat bikaribe heva bêhere. Çimkî naga isabiye hemî hezara kîlometr ew bextê me hesa lê aniye wekî em hev dûr ketin, hev dûr ketine. Lê îro jî ev nexweşiyê sa kiriye wekî em nikarin hev bibînin. Berê Ermenistan, Gurcistan 200 kîlometrî dûrî hev bû. 200 kîlometrî te bixwesta rojê de dikaribû biçe nava pismamê xwe, lêzimê xwe, merivê xwe te bidîta. Êvarê vegeriyayê. Êvarê vegeriyayê mala xwe. Lê naga hezara kîlometr, hezara Nikarin salava hev nayînin, salava hev napirsin. Rast e, pandemiyê cîhanê hejand, hejand derbeke sal li Gel, gele derbeke giran giyan de. Gelek spas bo ser gotinê te kekê Paşa, gelek spas. Ez saeta te xweş be. Kekê Paşa, yanî ji kerema xwe werin em niha dest pê bikin, hinekî behsa xwe bike, Tu li ku û kengê ji dayik bûyî, li ku dijî, çi karî dikî, hinek dereqa zaroktiya xwe me re bêje, kerem bike. Bêla xanim, ez Ermenistanê gundê Qebixtepe digotin, gundê Qebixtepe wira ji cihê xwe bûme, gundê me bû. Wira temam pismamê hev bûn. Wira dersxana heta mekteba me de heta dersxana heşta bû. Belê. Min heşt saliyê xilas kir, bavê min ez şandim mala meta min. Meta min jina Rizaliyê Reşîd, rehmetiyê Rizaliyê Reşîd bû. Rizaliyê Mala Rizaliyê Birê Dosinê Reşîd, ev jî helbestvan belê rehme rihê wî be. Erê, min du sala dersxana niha de mala wan de dimam û wira xilas kir. Gundê wan de, cewana. Min xilas kir û pey re jî ez çûme Rûsyayê. Çûme saldatiyê eskeriyê, min têxnikom xilas kir û pey re çûme eskeriyê, eskeriyê jî ez êdî xwendina bilind hatime hildanê. Aha. Pey xwendina bilind. Yaroslavlê Rûsyayê te xwendina bilind. Rûsyayê min xwendina bilind xilas kir erê. Ez saldat bûm, ema saldatiyê min kaxazê xwe çêkirin, ez ketime unîversîtetê Varonejê. Ez Varonejê ketime unîversîtetê, kursa yekê hatime Hiltanê, wî çaxî lawkê me gelek dihatin Yaroslavê Xopanê. Îja min gihaste vira Yaroslavê çimkî malbetê me vira gelek bûn, ew bûn, ez hatim gihaste vira, vira xilas kir. Me vira xilas kir, ez vegeriyame Ermenistanê. Ez sê sala xevitîm vira îşkolê de xevitîm mektebê de. Ez vegerîm Ermenistanê erê. Ez hatim Ermenistanê, Ermenistanê ji du sala sê sala îşkolê de xevitîm. Paşê bûme serwêrê gund, gundê Qirixtepe. Heta sala nodî heta nodpênca min serwîriya gund kir. Ew şerê Qerebaxê wextê teze dest pê bû, teze Sovyet hilweşiya, teze lev ket ew bû. Wî çaxî gele çetin bû. Wî çaxî roj tune bû heta ne de ciniya ji şer nehatana rayonê ya rayona me Talînê. Îja Ev jî dizanim kekê paşa te nedihîşt xortê me herin berştê rast e? Erê erê Xwedê. Zanî Te çi dikir? Ey naga tê bîra min tê ber çavê min ez dêm gelo Bara dilê we çiqas fireh bû, çiqas mezin bû. Camna rahmetî dikire gazî, digot paşa, digot law bireve orta gund, digot divê fîdayî ketine nava gund nehêle bikevine mala. Dihatin cihal toft dikirin. Digot nehêle bikevine malê xelqê, zarê xelqê to nekin. Min ê biçiya pêşiyê banya malê bida xwarinê, vexwarinê verê dikir. Îja bextê me sanî wekî hêna me da cihalê me kes pê dest lê neket, kes tişte pê nehat. Era min da xalê xwe rahmetî xalê xwe û ez hatime Rûsyayê. Ez hatim êdî em naka heta nava Rûsyayê dijîn. Xwişka bêla halê me xweş e, em baş dijîn. Hemû derecê me xweş e. Lê dilê me sar e, dilê me sar e. Bavê min ê rahmetî gunda xwe xwe destê xwe kevir birîn, awayî terikî çêkir. Em pênc bira bûn, got gerekê zarê me herekê otaxekê da bên hevş ew nekin malê ew otaxê wan başqe bi xwe re teve. Îja me esa hiş pişta xwe dayê naga Rûsyayê ne, Rûsyayê jî em çawarê ser guzê tê ber çavê min wekî me wira çend sala emir kir, çend sala jî temam hiş pişta xwe dayê. Bira Xwedê axçiya miletê me xêr ke, Xwedê çerxa milet rast ke, wê bira ça be êdî nizan. Nexdî dilê me sar e êdî. Rast. Xerîbî, xerîbî tu yanî kitabekî kekî Keremê Anqusê tu xerîbî tu padşa bî dîsa xerîbî zor e. Mala yanî cî te axa te kuj dayik bûyî. Rama Xwedê, rama Xwedê Keremê Anqusî be. Em emrê te be. Mala me. Ez hatime Tilbîsê nizam tê bîra te na ez çendekî ne wira ew got miqalekê binivîse. Radyo me de redaksiya me de dixebitî kekê paşa. Erê erê got miqalekê miqalekê binivîsin wira dîsa te xort hebûn got miqalekê binivîsin bona radyoyê min nivîsî anî hat medayê de medayê de gazî min kir got kopya dîploma xwe we we xwe bîne were tu derbas bûyî ez çendekî xebitîm da. Çima tu nemay kek paşa? Çima tu radyo de me nemay? Yani pirsgirêk çêbûn, pirsgirêkê mabên. Pirsgirêk çêbûn, nikaribûm bi mama wira ez çûm çûm Ermenistanê. Erê ji naga jî em vira dijîn, vira jî. Çi karî dikî kekê paşa Yaroslavlê? Ez naga pêşê distînim lê fîrma heye, fîrma kurê min çêkiriye em dixebtin. Aha mektebe kurd. Erê erê. Xwedê rizqê we re be, Xwedê rizqê we re be. Kekê Paşa, hêjka hevek xweş peyamek hat, yanî dereqa keda ya dereqa keda Radyo Yêrêvanê mêvanekî me nivîsî rastî jî Radyo Yêrêvanê tiştekî mezin kir nava çand û kultura me de yanî temamiya kurdên Bakur zanî ne tune çav vaniya yanî dizîka we yanî gudariya vê Beşa Radyo Kurdî dikirin. Rola Radyo Kurdî ya Yêrîvanê roleke mezin bû. Warê em paşê dereqa wî xeber din. Yekem car ez dixwazim cenabê te bêje te kengî di Radyo Kurdî de yanî kilamê te kengî hatine tomarkirin, çawa çêbû, kî te vexwandibû Radyo Kurdî ya Yêrîvanê kekê Paşa? Bêle xanim, ez zaroktiya xwe de min distira. Çend salî dibûyî? Ez nayê bîram deh salî donzdeh salî zanî kalkê min apê min wana kî şayîk dibû dawetek dibû gazî min dikirin digot paşayê min were me re bistirê. Êjî ez diçûm ez spatê kêlekan disekinîm daweta da. Ez xwe re kêlekan disekinîm min distira bi dest xwe dida ber guhê xwe û kilam digot distira. Êjî ez hez dikirim gelek ez hez dikirim. Carekê ez evê ji bîra min neçe rastî. Bira Xwedê sihetê bide Aslîk xanimê ew straneke wî heye ne digo welatê me Kurdistan e. A kerema xwe serpêhatiya wî bira bêje ez dizanim tu dixwazim dîsa car din bêjî. Erê erê zanî ça bû ew ê distra ew stran ne çiqas şemî leb da hema sa pê ewa didan pê daxwazên cimatê didan. Ser daxwazên cimatê belê. Erê roja ladê bû ew stran wextê dan min jî lava bavê xwe kir min got min re binivîse. Gotinê kilamê, gotinê kilamê. Erê welatê me Kurdistan e. Bavê nivîsî bendek didin nivîsî pê re negiyan. Pê re negiyan ez giriyam, ez giriyam. Ez giriyam der dilê min de hat got negirî. Got welateke din dîsa bidin. Got ez ê te re binivîsim. Got ev ev du bend sê bend min nivîsiya tu ew ê hîn be heta ledeke din î. Ew ê pistirê ez ê dîsa binivîsim dîsa hîn be. Eja wî cureyê ez diçûm diçûm min distra mesela em bijin gazî min dikirin apê min wana gundê me digot were me re bistrê.